Bu her derziye ka vaksine di navxuda dihe de danan, de Amerika se derziyen vaksine hinerde dervey valadi. Ava suza Serok Joe Biden'ye bu vaksin kirna tavaya cihane. United States is buying another half. America nîv milyar derziyên dinyên vaksîna Pfizer dikare ji bo pêşkêşî welatên xwedî dahatên nizm û navîn bike. Ev nîv milyar derzî dê ji niha heta sala bê vî çaxî werin şandin. Ev yek, pêgiriya me ya giştî ya vaksînên xwebexşkirî dihîne 1.1 milyar vaksîn. Wezareta Derve ya Amerîka gotî ji 1.1 milyar dozên vaksînên Amerîka Sûzdayê nêzîkî 172 milyonên hatîne hinartin nêzîkî 15 sade. Kûçka Spî gotî ta ku di mahiya sala 2021-ê 200 milyon dozên dîtir dihêne hinartin û 800 milyon dozên dî dê ta ku di mahiya eylûna sala 2022-ê hêne hinartin. Îdiaya bûna cebilxaneya vaksînan ji bo cîhanê xaleke pir baş e ji bo axaftinê. Ew ê pir baş be eger ev yek bibe kiryar. Lê nikarin tenê sozên xwebexşkirinê bin. Lewra, ez bawer dikim, dema behs dibe behsa belavkirina vaksînan, divê em li wêneya giştî binêrin da bizanin ka vaksîn bi rastî dighêje destê kê. Rêkxirawên mirovî dibêjin, 800 dozên hatîne dan diçina welatên dewlemend. Û kêmtir 100 diçina welatên kêmdahat. Zanyariyên kompaniya Airfinity, li ser şilûvekirina vaksînên berdest li Amerîka û Yekîtiya Ewropa, Kanada û Çîn û welatên hejmara zûr a vaksînan heyn, diyarkiriye ku dikarî ta ku di mahiya eylûnê 670 milyon vaksîn berdest hebin. Heta ku piştî wan welatan, derziya bihêzker daye kesên ji 12 saliyê mezintir. You now have a situation where you have rich countries. Nuha rewşek ji bo me durist bûye kotê de welatên dewlemend vaksîn hene, bi sê qatan bêtir ji jimara ku bi rastî bo wan pêdiviye. Ev jî metirsiyeke rasteqîn bi xwe re tîne ku operaniya welatên cîhanê bêpar dike û her wiha ku ew vaksîn bi temamî nayên bikar anîn. Em ji niha ve dibînin ku welatên dewlemend bi milyonan derziyên vaksînê bertelev dikin ji ber ku dema wan xelas dibe bêyî ku werin bikar anîn. Baravan dibêjin, divêt Amerîka hinartina vaksînan zêde biket û pitir kar li ser teknolojiya ve guhasina vaksînan biket. Serok Biden dikare hêza xwe bikar bînin bo neçarkirina kompaniyên weke Pfizer û Moderna ku teknolojî û zanyariyên xwe digel cîhanê bilav bikin. Rêxistina saxlemiya cîhanî navendeka ve guhasina teknolojiya mRNA li başûrê Afrikayê dirust kiriye, lê Pfizer û Moderna beşdarî têda nekiriye. Li gurda tayên Airfinity diyar kirin ku durustkerên vaksînan heyve 1.5 milyar dozan durust dikin. Digel zêdetirî 6 milyon dozên ku nûke di cîhanê de hatîne belav kirin. Armanca rêxistina saxlemiya cîhanî WHO ew e bi dest înana 5 milyar dozên dî ji bo ku bû tevaha xelkê cîhanê bihêne berdestkirin diçen heyvan da.